Li aliyê kevnarê jiyanê, ber kenarê ava deryayê Mermera ya bêdawî û bêbin re, rojê nû serê xwe hildabû. Elinda wê hêdî hêdî geş dibû, tarîtî li derdora xwe vedimala. Qîrqîra firindeyên newres li asmanekê şînê zelal deng vedida û stêra şivanan bi hêminî xatira xwe dixwast. Pêlên deryayî ji dor ve bi lez dihatin û xwe bi dijwarî li ser û çavên wan kevirên ku ji roja peqîna mezin li cihên xwe matmayî dixistin. Di cergê wî dîmenî de li ser girek vayê herî bilindê Qostentîniyê avahiyeke mezin hebû. Dergehê wê asinî dirêj û berîn bû, dîwarên wê yên stûr û berz ji kevirên zer hatibû avakirin û li dewrûberên wê avahiyê dizivirî. Di pişt wan dîwaran de xanî, mizgeft, serşo, xwaringeh, mêvanxane, gorepane û herwesa dam û dezgehên rêvebirina împeratoriyetê hebûn. Gelek çîrok û boyerên xemgîn yên bi êş di naxê wê avahiyê de qediyabûn û gelekên din jî hîna di rêya hatinê de bûn. Gera felekê bi toz û xweliya xwe ew çîrok û boyerên borî dinixamtin, lê tu caran toz û xweliya xapandinê xwe li hemberî bahoza rastiyê nagirîtin. Di ger û zivirîna gerdonê de çerxê nû têne wargehên jiyanê, çerxê kevnar dûr dûr diçin. Lê bi tinê alavên xame û pênivîsan li ser pelikan wan çerxan tîne ziman û vedijîne.